Divê em bibin yek. Ji paşa û beg û girdan di vê rê yek nebû hişyar. Ji bo serbestiya Kurdan ji wan qet yek nebû xemxwar. Hemî talanker û mêrkuj li ser wan dijminê xwînrêj, melan êrîş birin emro heta Zeydo kirin serdar. Dirist bû kuştina Kurdan di şer'a şêx û mamostan. Beg û axan bi deh gundan digotin her em in xûnkar. Yekî xwenda li bajaran meger zana dibû dîsa. Di bin destê neyaran da dima ew bê gem û hevsar. Bi zazî geh bi tazî geh bi tirkî geh bi tatîkî. Mijûl bûn ehlê bajaran gelo kurdan nebû yekzar. Bi 40 gundan hebû navek, wekî xweşnav û mirdasan. Ne yek berg û ziman û dil bi vî rengî mirin yekcar. Li hawîr dijminê bedxwaz ji hev em raqetandin tev. Heya ku ew ji hev dîr e kirin dijmin kirin xwînxwar. Edîb û şairên Kurdan bi biskên şê mijûl mabûn. Yekî wek min hebûna lê di nav wan de dima bêçar. Zeman sed firsetên hêja belaş dan kes nebû bêjê. Heta hasil giha Mûsil Cegerxwîn nû dike hawar.